Mehmet Eşin, Doğru Haber, Rojek nû li alema İslamê hiltê. Di nav Kurdan de bêwej û gotinek heye. Heta xera nebe ava nabe. Ew kar wê zîrveya xirabûnê bibîne yanî wê xerabûnek zêde bibîne û wê paşê ji nû ve were ava kirin. Alema İslamê di sed sala dawîn de qonaq û merheleyek pir dijwar û tevlî hevre derbas bûye û ev rewş hêjî didome. Merheleya weka îşxala feîlî ya alema İslamê ji teref welatên emperyalîst ve dewra ketxwariyê, şer û herbên rizgariyê, piştî bidawîbûna îşxalên feîlî, xizmetkarên xwemalî yên di hundir de hatin ser îdare û rêveberiyê. Paşê ev sîstem û nîzama ketxwariyê ket riyeka din. Ji van merhele û qonağên herî telûke ew e ku rejîma îşxalkera Siyonîst wek xençerekê li pişt û milê Müslümanan dikeve. Hemû alema İslamê di hemû uzuv û organê xwe de vê êşê dikişîne. Êrîşa Sîberî ya li ser cihazên bêtêl a li ser Lübnanê di hefteya dawî de û piştî wê bombekirina wehşî ya ji hewayê merhele û peyvajoyek şer derxist dereceyeka din. Her çiqas hemû cîhan mezinahiya felaketê dibîne jî lê ti kes hewlê nade ku rê li ber rejîma Siyonîst bigire. Saziyê navneteweyî û dewletên ku selahiyeta çareseriyê di destê wan de ne, çareseriyê ji yên din re dihêlin û tenê diqîrin û feryad dikin. Muxatabê vê pirsgirêkê netewên yekbûyî, Yekîtiya Ewropayê, Yekîtiya Ereban û Teşkîlata Hevkariya İslamî ye. Mısır, Tirkiye, rejîma Suudî, Ürdün, İran, Pakistan, Afganistan, Malezya û Endonezya ne. Hemû ümmet û hemû insaniyet e. Sazî û dewletên ku me behs kirî ew ê çareseriyê derxînin holê û rê li ber vê yekê bigirin. Lê malesef û mixabin. Ev hemû hêzan nikarin berdêlê xwe bidin, neçarin ku vê rûreşî û zîlletê qebûl bikin. Tevî ku dizanin wê dor were wan jî gavan navêjin. Di dawiyê de ew hemû bi yek awayekî wê winda bikin. Ev êrîşa zîlletê, perçebûn, tirsandinê, rejîma Siyonîst û mezinên wê yên li pişt wê ne teşwîq dike û cesaretê didin wan. Ji ber vê yekê, vê şerm û zîlletê alema İslamê qebûl dike. Digel hemû van menfîtiyan jî şiyarbûn û berxwedana xelkê didome, berxwedan bi rê û rêbazên cuda berdewam e. Rejîma îşxalker her çiqasî hemû rê û rêbazên di destê xwe de bikar bîne jî nikare berxwedanê biqedîne û teslîm bigire. Ev rewş rejîma îşxalker bêtir êrîşkar dike û zilma xwe zêdetir dike. Dewlet û saziyek ancak bi edaletê dikare bijî li ser xwe bisekine, pêş bikeve û bihêz û muhkem bibe. Her ku zulüm zêde bibe, dawiya wê nêzik dibe û gav bi gav ber bi dawiyê ve diçe. Wek di gotin û bêjwejiya Kurdî de tê îfade kirin, hişyarbûn û îhyabûna alema İslamê dibe ku bi vê şer û herba mezin pêk bê û rejîma îşxalê bavêjin ser sergoyê tarîxê. Tenê bi şerekî wiha ev ax û Qudüs wê azad bibin. Çawa ku ümmeta İslamê bi şer û herbên mezin û bedêlên mezin êrîşên Moğolan û xaşperestan têk bir û meğlûb kir, wê Siyonîzmê jî bi vî awayî meğlûb bikin. Her welidan din, zayîn û rizgarî bi jan, dijwar, bi zehmet û bi sancî ye. İnşallah ev hemû zehmetiyan mizgîniya wîladeta pîroza İslamê dide. Xwedayê Teala rojên serkeftin û şikestinê di nav mirovan de dizîvirîne. Helbet rojên serketina Müslümanan wê bên û bi îzna Xwedê nêzik e.